Guhdarên berêz, ev hevpeyvîn tev berêz Wişyar Zêbarî ji hêla Mistefa Xelîl li pêş rûxandina rejîma Sedam Hisên hatiye pêşkêşkirin ango li pêş nêzikî 14 salan. Wişyar Zêbarî li pêş de spas bo beşdarbûna te li gel Ezgehî 2000 FM beşê Kurdî li Ustralya. Zor spasê we dikim. Keke Huşyar, cenab ten yekek bû ji beşdaranî komcivîna hefteyê rabirdû ke London cî girt ji layan partiyên opozîsyonê Iraqê û bi beşdariya berpirsyaranî Brîtanî û Amerîkî wî li gel yek û tir gihîştin çi rêkewtinê? Belê rast e. 7 û 8ê vê mehê civîneka Councilê Rêvebirinê Meclisê Tenfîzî ya INC li Windsor çêbû û egleb etraf beşdar bûn. Waş em îş wekû Partî Demokratî Kurdistan beşdarê vê civînê bîn. Belê rast e nûnerê hikûmeta Amerîka, Kongresê Amerîkî û hikûmeta Brîtanî beşdar bûn. Belê. Hedef ji vê civînê ew bû ku ev INC careke dî ser nû bêtev dirust kirin. Gorîn bêne kirin ser serkirdayetiya tenfîziya INC. Ew bû bi heqîqet biryara hera mezin ke çêbû. Licnek ji heft kesan hate destnîşankirin û hilbijartin. Bo rêvebirina karûbarê opozisyonê heta sê mehê dî, heta civîna mestir, civîna Kongreyê Niştîmanî ku hemû kesek tê de beşdar bibît bibît. Û nuqta dîş ew bû ku lijneka dî ya danûstandinê ya pêwendiyan gel hêz û hêzê dî yê opozisyonê ke nav INC de nîne gel wana ji paxvin. Kek Huşyar li gor zor raporan û deng û behsan ku ta niha partiyên opozisyon ji hev belane û bêhêzin û bawerî bi yek û tir nakin û zehmet e li gel hev bigên ti rêkewtine. Êwe çi dibên? Belê rast e. Heqîqet du opozisyon hene tesewura me. Opozisyonek daxilê Iraqê de heye. Ew opozisyona dirust e ya li ser erdê. Ew esas e û opozisyoneka berfireye heye li derve. Ya welatê derve. Ew opozisyona derve bingehê wê zorê tesk e, zorê teng e. Xelkekê wan niye. û ferqiş heye iltizamat û mesuliyetê her du opozisyona. Em wekî Kurd xwe dibînîn. Em mesulîn beramber nêzîkî 4 milyon insanan, 3 milyon û nîv vê gavê li Kurdistana Iraqê dijîn. Ber hindê wez'ê me hesas e. Ferqeş gel opozisyonê dî. Belê rast e opozisyon bi heqîqet yek nebiye, zeîf e, pert û belav e. Belam opozisyona heye gel hindê de. Kek Huşyar li gor hin raporên din dibên ku Amerîka ji we xwestiye ku muaredeyê Iraqê xakê Kurdistanê li dij rûxandinî Saddam Husên bikar bîne û partiyên Kurdan jî ji Amerîka daweyê yarmetiya aborî û leşkerî kirine. Em e dirust e? Heqîqet ez beşdar bîm li hemû danûstandinê çêbû çi ev ê Londonê çi Washingtonê berî vê civînê. Ev mewzûa hêşta nehatiye behs kirin. Ku opozisyon careka dî xwe damezrîn teve bingehê leşkerî û çalakiyê veket. Bilakis ev mewzûa ne dûr ne nêzîk nehatiye behs kirin. Heqîqet hêşta zor zor ya may bigeyne wê qonaxê. Çünkü ew ê şurûtê xwe hene, mercê xwe hene. Her wek sanahî niye. Wez'ê me ferq her wekû me got. Wez'ê milletê me li Kurdistana Iraqê. Baş e Ber hindê Belê belê. fermo. Kerem ke. Yani li katê li katê hîroj da em bên li Iraqê bi taybetî li Kurdistanê Iraqê partiyên opozisyon yên xwedan hêz Kurd in. Ger Kurd beşdarî li gel partiyên opozîsyonê Iraqê nekin bo rûxandinî Seddam Husên, bê guman partiyên tir bi tenê nedikanin çi zirarê bigihîn hikûmeta Bexdadê. Pirsyar em e, çi soz û garantî di dest we de heye, yanî dest Kurdan de ku emro Seddam Husên biçe û yekekî tirî wekû Seddam Husên bê ser desthilat û bawerî bi hebûn û mafê gelê Kurd neke? Êwe çi dibên? Belê rast e. Ez digel te de me. Bi heqîqet bingehê opozisyona Iraqê ji mêjûyê de her bizava kurdî bûwe. Wextê ev bizava ya bi quwet bît ya bi hêz bît nêzîkî hev du bît opozîsyon dê dirêz bît û ev civîna vê cimahêj çêbî. Eger hêzên kurdî nebana her du partî û yeketî îhtîmal ev civîne nediba. Bi nisbet gerentî eger hat û gorîn çêbî zemanet çi ye? Bi heqîqet zemanet miletê me ye bi dereceka esasî, yeketiya me ye. Du, parastina miletê me ye. Yanî heta wez'ekê asayî, heta çareyeka siyasî tête peydakirin bo kêşa miletê me. Siyasetê de çi garantî nîne, çi zemanet nîne. Zor li ser heqîqet, zor li ser memînî, li ser Cihê me li ser siyaseta me, li ser quweta me. Belê. Kek Huşyar proseya aştî ke li Washington navberî partî û yeketî mor bûyî li çi qonax de ye û hilbijartin wê key dest pê bike? Belê. Bi heqîqet ew îtîfaqa aştiyê ke meha Eylûnê li Washington hate îmzakirin, Yanî li ser destê cenabê Serok Mesûd Barzanî û berêz Celal Talebanî îtîfaqeke mêjûyî bû. Tesewira me zor zor tiştekî giring bû. Xaseten hikûmeta Amerîka hemû quweta xwe û hêza xwe beşdar bû wekû şahidî ser vê îtîfaqê. Ev îtîfaqa hindek tişt Lê hatiye cêbecêkirin bi heqîqet. Yanî evê îtîfaqê weza yê ê min kire, weza yê ragirte, weza yê berev îstîqrarekê bire. Du zor mecalatê di ewê divekirê. Hatûçûwa xelke êxsîr hemû hatine berdan. Heta nahiya îlamê tiştê kêm yê mayî ku Selbî bît Hê di danişine ve ev lujne ye li Şeqlavê bo hindê îtîfaqê li ser hindek xala bikin ser va xalan yek nwênerekî partî hebît Suleymaniyê digel tertîbatê bi nwênere zaîde nwênerekî yeketî hebît li Hewlêr her wekû pêngava êkê bo hindê weza temamî bête asayîkirin, tetbîqkirin. Berêz Huşyar Zîbarî zor zor spas bo em çavpêkewtina bi têlefonî. Ger tiştekî tir dixwazî bo Kurdên Ustralya bêjî fermo. Na walla silav û rêz û hurmetêt me bo hemû biraderêt me, bo hemû xwişk û biraderanê Kurd û Kurdistanî li Ustralya û her muwefeqî ji bin. Hevpeyvîna we guhdar kirî tev Uşar Zîbarî di salî 1999 li pêş rûxandina rejîma Sedam Husên hatibû kirin.